Ser hev saet 5 em ê pêşeqetî biştexilin, em ê wek daxuyanî pêşkî. Em pişt xwe binezimînin. Bi navê xelkên Serêkaniyê û Komîta Koçberên Serêkaniyê ji xwe her kesî îro şopand piştî nêzî heft sala ji binpêkirin ji koçberiyê ji guhertina demografîk ya dijî gelê me yê ku xwestin xelkê me û axa me ji hevdû qut bikin ew binpêkirin ew întihakat heta roja îro dewam dikin. Ji bo wê jî piştî heqwas êş, heqwas azar û piştî gelek îtîfaqiyat û sozên ku hikûmeta Şamê dan û ew ferîqê ku bi navê hikûmeta Şamê heta roja îro ku li ser meselê vegera koçbera û vegera demcê. Ji bo wê jî îro wek dinya tev dişopand, xelkê me jî şopandin. Îro me got rojek pîroz e. Ev roj ji bo vegera koçberên serê kaniyê vegerin cî û warê xwe. Ew sozê hatin dayîn, ew îtîfaqiyê hatin tewqîekirin. Îro em jî wek xelkê serê kaniyê, wek komîta koçberê serê kaniyê me got ji xwe mafekî me yî rewa ye got xelkê me Hêdî hêdî vegerin bajarê xwe. Gava îro hat avêtin, ew kerwanê îro hat meşandin, ew kerwan jî bi erêkirina ew ferîqê rîasî, bi muwafeqikirina Şamê, bi tensîqa ku bi dawî bûye, li ser wî esasî nêzî 410 malbatên me berê xwe dan Serêkaniyê. Piştî amadekarî tev bi dawî bûn. Piştî ku gelê me giyan wê de rastî êrîşên hovane hatin kirin. Ew êrîşê hatin kirin ji xwe ji bo me wek komîte, wek xelkên Serêkaniyê, wek gelên Rojavayê Kurdistan û gelê Sûriyê tevayî ji xwe nayê qebûlkirin. Ew êrîş tê wê manê ku dixwazin ew sûcên Ew binpêkirinê kirin, ew întîhakatê kirin ku hîn jî dewam bikin. Dixwazin gelê me bitirsînin, bêjin ti mafê we tune hûn vegerin û em qebûl nakin jî hûn vegerin. Lê îro ew kerwanê ku bi rê ket, ew kerwanê ku ji kampa û ji bajarên me bi rê ket, ew mesaj, mesaja me zelal û xuya bû. Em xelkê vê axê ne, em ê vegerin. Û em ê ev tiştê ku îro hatî kirin jî mesûliyeta wê bi dereca yekê em dixin sitiyê dewletê û hikûmeta Şamê. Ew ferîqê rîasî ku îro gerek li kêleka gelê me, gelê koçber ji ber ku ew xwedî soz û peyman bûn. Hazir nebûn. Dîsa jî gotin rewş ewlehiya herêmê baş e, kes nêzîkî van Koçbera nayê kirin, li ser wê esasê ew kerwan jî meşiya. Ji bo wê jî bangawaziya me jî zelal e. Em vê dibêjin, heger ku ew êrîşên ku îro li ser xelkê me ku heta ana em nizanin rewşa wan çi ye, birîndar hene, hinek hatin revandin, rewş di hundirê Serêkaniyê de ana xerabî ne baş. Ji bo wê jî mesûliyeta wê dereca yekê ew ferîqê rîasî radike û bi taybet emnil am. Çi got serê gelê me yê îro ê got vegeriya em mesûliyetê ji wan dixwazin. Bi riyên qanûnî, bi riyên ku em dibînin meşrû em ê li ser kar bikin û em rê nadin wan ku kesê ku li dû wan jî dixwazin nehêlin ev xelk vegere. Lê îro mesaja gelê me. Li seranserî di van deqa de her kes li qada yî, her kes xwedî mewqif e. Xelkê Serêkaniyê ew ê vegerin cî û warê xwe. Ev tiştê ku tê kirin ji xwe yek em şermezar dikin di do jî ji xwe nayê qebûlkirin. Ji bo wê jî em dibêjin ku gerek her kes gelê me, hikûmet, cîhetên pêwendîdar, rêveberiya xweser, Rêveberiya Qesedê, Muhafizê Hesekê, her kes gerek acil tev bigere. Îro dixwazin dîsa komkujiya li Serêkaniyê bikin û berdewamkirina goçawa ev heft sal binpêkirin û komkujî tên kirin. Ji bo wê jî gelê me ew ê li ser piya be. Em jî wek Komîta Koçberên Serêkaniyê deqe bi deqe dişopînin. Me xeber da her kesî jî. Me got tiştê ku hûn dikin em dikarin bêjin we bi xedir kir. Çawa ku êrîşî xelkê me yê sivîl dikin. Me yanî xelkê me îro çûn xelkên sivîl in, ne esker in, bê sîlah in, zarok in û we tev dijî sûret û dîmen jî dîtin. Ji bo wê jî em ba em bang raya giştî jî dikin. Dewletên derdorê jî em dikin. Îro êrîşê ku li ser xelkê sivîl di hundirê Serêkaniyê bi taybet koçberê govegeriyan ji xwe ew berî her tiştî Binpêkirinên întîhakat li dijî mafê mirova, dijî mafê însana, dijî xelkê me koçber. Ji bo wê jî em jî ana em ê hîn danûstendinê xwe, xebatê xwe em dewam dikin. Ana hinek soz hatin. Soz hatin ku em ew kesê ku ev kar kirine em ê hesab ji wan bixwazin. Lê dîsa jî em dibêjin gerek hesabekî elenî be. Ji bo wê jî gerek bê hesab ji wan bê xwestin. Dîsa jî em dibêjin mewqifê me zelal e, xelkê Serêkaniyê bi qerar, bi israr û îro kerwanê çû jî wê sozê wê qerarê didi cî ku em ê vegerin û ew kesên ku piştî 2019 jî hatin ew kes em ê wan ji wir derxin. Ew kes gerek ji wir derkevin û gerek riyê Serêkanî bi temamî vebe û rê li ber van êrîşên hovane bên girtin. Em dibêjin berxwedana Serêkaniyê dewam dike, berxwedana Serêkaniyê dewam dike.